Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext ev dem û hemî demên we baş. Ez Salih Demîcer xelekeke nû ya bernameya Heftreng ji we re pêşkêş dikim ku hejmarek mijarên çandî û hunerî vedihewîne. Bi hêvî me ku bi dilê we bin. Em ji Kobaniyê û raporteke Ridwan Bêzar dest pê dikin. Lîloz Mamo lîstikvana şanoyê ye ji bajarê Hesekê diçe Kobaniyê da ku tevlî sêyemîn festîvala şanoyê ya bi navê Arîn bibe. Festîval 11 komên şanoyê ji hemî deverên Rêveberiya Xweser vedihewîne. Tevî endamên grûpa xwe bi behreyeke xort û sefereke dirêj ji bajarê Hesekê hatiye Kobanî. Bi şanoyekê bi navê Mûm û Çira beşdarî vê fîstîvalê bû. Lêloz Mamo a 14 salî kanîbû bala hemî kesên di vê holê de bi lîstikvaniya xwe bikişîne. Ev şanoya me li ser drama nefsiyê bû ev şano di navbera damîr û hiş de bû, wijdan û hiş. Ji xwe ev şano kesek kesekî penaber hişê wî çûbû. Me me wî tanî nasîn ku ev tişt bi te re hatiye çêkirin û di dawiyê de hişê wî hat serî wî ku ev tişt pê re derbas bûne û em ketine sedsaliyek nû de. Bi beşdariya 11 komên şano ji hemî deverên Rêveberiya Xweser, Festîvala Şano a Sêyemîn bi navê Arîn li ser vê dîka Navenda Baqê Xudo a Çand û Hunerê tê birêvebirin. Festîvala ku heşt rojan dom dike, ji alî Tevgera Çand û Desteya Çandê a Kantona Kobanî ve hate lidarxistin. Cûreyên şanoyên dîrokî, trajîdî, komîdî û civakî hate pêşkêşkirin. Pir rengî tê de heye, mesela şanoyên girêdayî pêkhateyên Ereb, girêdayî çanda civaka Ereb tê de têne pêşandan. Her wiha şanoyên girêdayî çanda civaka Kurd bi zimanê Kurdî têne pêşandan. Her wiha şanoyên girêdayî çanda civaka Ermenî. Festîvala ku bi vê deka xwe di bin dorişmeya Şano nasnameya hişmendiya civakî ye, komîteya wê ya amadekar dibêje. Ku armanca wan ji derxistinê ew e ku derfet û rê li pêşiya şanogeran vekin ku berhemên xwe pêşkêş bikin. Hedefa me ji bo miletê me rastî jî ku karê ku em dikin te dî şano tiştekî zindî ye. Heqîqeta însanan, heqîqeta çandê didê xuyakirin. Milet jî pir pê kêfxweş e rastî jî em dixwazin çanda me tim dewlemend bibe, zindî bibe û hemî xebatkarê ku vî karî dikin Dixwazin di asteke pir baş de kar bikin. Berî krîza Sûrî û bi qedexekirina çanda Kurdan ji alî rejîma Sûrî, Kurdan hewl dida bi awayekî bi dizî hin şanoyên hejar bi boneyê netewî de pêşkêş bikin. Lê roja hîro li her bajarekî Kurdî kargehên şano hene. Her wiha di vê dawî de peymangeheke bilind a şano li Rojava hate vekirin. Leyloz û lîstikvanên beşdar dibêjin, Şano dayika hunerê ye û ew dixwazin di riya şano nameyên xwe bigihînin civakê. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê. Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê li bajarê Kobaniyê yek ji wan navendên rewşenbîrî ye ku çalakiyên balkêş pêşkêş dike. Ji festîvalên muzîk, dîlan û şanoyê bigir heta şevbuhêrkên dengbêjiyê ku civaka kurdî pê navdar bû. Ji bo ku em bêhtir ronî bidin ser navendê, niha bi riya Skype ji Kobaniyê dengbêj û endamê Desteya Rêvebir a Navendê Kamil Hesen ku wekû Kamil Kobanî tê nasîn bi me re ye. Dem baş mamoste Kamil, balkêş e ku navenda we di van demên dawî de gelek çalakî li dar xistine. Tu dikarî bi kurtî behsa navendê û çalakiyên we bikî? Spas dikim dem baş te re jî. Bi rastî ez endamê çand û hunera a Kobanî ya Baqî Xido me. Em niha riya xwe yê pêncemîn festîvala Arînê Bisk û Zilfên Aşitiyê bi erebî dibêjin Cedayl Selam. Em her sal festîvala sêyemîn e vaya. Em her sal di vê wextê de festîvalê şano çêdikin. Rast mîvanê me jî pir bûn. Hetanî birakê me Ermen jî tevlê şano bûn. Em bi mabesta me ji ji vê çalakiyan ku hunera me yê viqa sal wendayî dijmin qedexe kirî li ser me û ku em dîsa hunera xwe vegerîne. Esasê wê. Di navbendê çandê de pir beş hene yanî ganî çi beşî bixwazî beşê şano beşekî zengîn e. Belê. Her kes her kes tevlê dibe li Kobanî sal ji salê xweştir dibe. Ez dikarim niha vayî bêjim. Belê mamoste Kamil tu bi xwe dengbêj î û em dizanin di nava civaka kurdî bi giştî de dengbêjî bi şû ve diçe eger em em bibêjin bipîvin li beramber 20 sal, 30 sal, çel, pênce salî berê. Tu wek dengbêjekî hûn dikarin çi bikin ku heta carekî din heza xelkê ku bi rastî jî xelkê kurd ji dengbêjiyê hez dike, heza wan vegerîn û careke din civakê bi dengbêjiya kurdî ya resen vegirêdin? Na di 2011 de me yekemîn şev ew çand û huner li bajarê Kobanê vekir. Ji wê wextê de hetanî niha em pir giringî didin ser dengbêjî. Ji ber dengbêjiya Kobanê berekî di odan de dihate derbaskirin û tiştê hane ku kesê hane ku di odan de dengbêjî digotin nadihate nivîsandin. Nivîs li cem Kurdan pir qedexe bû yanî rejîmê qedexe kiribû kesekî ku binivîsandana stran. Li ser feqet li ser zimanê dengbêjan mabû û pirranî ev dengbêjan çûne ser dilovaniya xwe. Yanî me jî di vê wextê de pişt re jî min çand em vegeriyane çand û huner me yekemîn çand di mala Baqî Xido ve vekir 2011. Pişt re em hatine çanda navbendê çandê. Em bêjin min odake dengbêjî ava kir ji Ew ê em bêjin ji axê. Wekê berê ku dengbêjan çito tê de stran digotin. Em niha karê ku em li ser dikin em dengbêjiya xwe nû bikin. Nûcen bikin. Pir tişt, pir stranê me dengbêjî pir kesan ji me diziye yanî ji me birine. Û em niha li ser wa tiştana kar dikin yanî. Baş e mamoste Kamil, yek ji sedemên ku tu behsa wê dikî ku ku em bibêjin nûjenkirin yan jî parastina dengbêjiya kurdî ew e ku tu wan ebi document bikî, wan belge bikî, wan binivîsî. We ti hewldan hene di vê derbarê de wekû Navenda Çand û Hunerê ku hûn Van stranên em bêjin dengbêjiyê binivîsînin, dokument bikin ji bo ku neyên winda bûn careke din. Belê, niha em ê dengbêjiyê di çandê de komîtaka me ye dengbêjiyê heye ji çar şexsan e. Em stran em digerin di nêv civakê de çi stranê me hane dengbêjiyê ku wendayî em kom dikin, ewna dikin erşîf, em wek erşîf di çandê de dêlînin. Em bêjin bînê stranê Salih û Kejê, Xec û Siyamed, Mem û Zîn, Dewrîşê Evdî, Mislim Dêre, em bêjin pir stranê kevin. Stranê me kevin jî ji ber ne kin in, dirêj in. Yanî berê em bêjin her stranekî me melhemak e yanî. Ji ber stranê stranê me yê kevin hanê ku berê digotî ne ji ji xeyalê dengbêjî bû, dengbêj bû ku wa strana bêje. Pêkhatî bûn, tiştî hanê bûyî kirine strane. Yanî em bêjin çîroka Dewrêşê Evdî ne ji xeyalê dengbêj bû. Rastiyak bû yanî. Xec û Siyamed rastiyak e. Salih û Kejê rastiyak e. Rast e Em niha vana erşîf dikin. Belê. Spas ku hûn karekî wiha dikin bi rastî karekî girîng e ji bo ku yanî Kurd bi muzîka xwe ve werin girêdan. Hûn li bajarekî ne ku ji nav şer derketiye, rewşa aborî ne baş e, xelk bi tiştên xwe yên rojane, pêdiviyên xwe yên rojane de mijûl in. Hûn dibêjin ev çalakiyên we çiqasî bi bandor in li nav civakeke ku wiha yanî tenê xema wan xwe û zarokên xwe xwedî bikin? Erê tiştê te gotî rast in bes em wek çand û wek miletê Kobanê em ji şer qewîntir in. Îrada me heye ku em rast me wextekî çetin derbas kir di nêv şer de zanî bes îrada miletê Rojava îrada xwe xort e û wê çi govendê xwe hebê biparêzê, çi dengbêjiya xwe hebê biparêzê, çi stranê xwe yê wenda bûyî wê nûcen bike û tiştê hane ku dijmin li ser me qedexe kirî, wenda kirî em ê erşîf bikin, va kara li ser erkê me ye em bikin. Belê. Tiştekî bala min kişand di demên dawî de ku we gelek çalakî li navenda Baqî Xido hatin çêkirin ku zarok bêhtir tê de beşdar bûn. Yanî hûn bala xwe bêhtir didin zarokan. Armanca we ji vê yekê çi ye? Na zarok pêşeroja me ne. Yanî zarok taybet li zarok. Em her sal hejdeyê mehê heyştan em her sal festîfala zarokan çêdikin. Ew jî du rojan derbas dike. Di Newrozê di Eydê Newrozê de em berî Eydê Newrozê bi du rojan em Eydê Newrozê zarokan di çandê de ji wan re çêdikin. Bes taybet bes zarok. Niha li cem me pir beş hene. Beşê zarokan pir in yan ji dîlanê de bigire, ji stranê de bigire, ji muzîkê de bigire, zanî ji solfêj de deng gîşkî akademî dersê xwe dibin yanî. Belê em bi rastî jî mijar bi xwe berfireh û zengîn e lê ez dawa lêborînê dikim hinekî dema me kêm e. Ez te spas dikim û em bi hêvî ne ku di demên pêş de hûn dikaribin tiştên bêhtir hêja ji xelkê re pêşkêş bikin. Ji berê de civaka Kurd qasî ku rastî zehmetiyê û astengiyan dibe ew qas bi huner û muzîka xwe bi jiyanê ve tê girêdan. Berdewam bin li ser karê xwe. Gelek spas dengbêj Kamil Kobanî tu ji bajarê Kobanî bi me re wê. Gelek spas ji bo dema te. Ez jî spas dikim ji we re serkeftinê dixwazim. Spas. Li Amedê koma muzîkê ya bi navê Jinma neh salan berê ava bû ku ji danzdeh endaman pêk tê û hemî endamên wê him li enstrûmentan didin û him jî distrên. Ew ji zaroktiya xwe ve bi kurdî hatin perwerdekirin û gihîştin asta mamosteyên muzîka kurdî û dibêjin ew dixwazin bibin dengê jinan. Ev jinên ciwan di provayek de ne ku xwe ji konsertek re amade dikin. Her yek hem li enstrûmanan dixin hem jî stranan dibêjin. Ew endamên grûba Jînmayê ne. Jînma mamoste û xwendekarên Ma Muzîk Centrê ne ku beriya heşt salan vê grûbê ava kirine. Hin ji wan xwendekarên Akademiya Cegerxwîn bûne ku di dema qayûman de ev akademî hatibû girtin. Ma Muzîk ji bo zarok û ciwanan hatibû avakirin da ku bi zimanê xwe hunerê hîn bikin. Ma Muzîk û Jinima ji bo ciwan û zarokan bû navnîşana alternatîf a hunera bi kurdî. Endamên vê grûbê jî her yek di dereceya zanîngehê de bi zimanê xwe bi kurdî hatine perwerdekirin. Niha dozdeh endamên Jînmayê hene. Evîn yek ji wan e û solîsta grûbê ye. Armanca akademiya me çi bû? Me dixwast em zimanê kurdî, çanda kurdî li ser piya bihêlin û zîndî bihêlin ku têxin nava jiyanê. Xebatê me jî bi vî awayî berdewam dike. Em dixwazin zarokên zarokên me yê biçûk bigirin heya mezin a em bi awayekî têxin nava jiyanê. Hem zimanê wan bidin hezkirin hem jî zimanê dayikê bi qîmeta wê qîmeta wê bidin zanîn yanî ji bo me jî ev girîng e xebatê me jî li ser vê dimeşe. Repertuar amade ye û prova jî temam bû. Jinên ciwan niha ji konsertê re amade ne. Hêlîn bi kelecan e. Ew di grûbê de hem li ûdê dixe hem jî disitre. Dibêje dixwazin bibin dengê hemî jinan. Dixwazin jin ma. Were astek û astekî ku orkestrek qerese ya bi jina û derdê me jina bajêr an jî welat ferq nake. Derdê me yek e. Ji bo jinên yên ku qetil dikin em ji bo wan orkestrayek pir mezin bikin û em bibin zimanê wan kesan. Endamên grûbê dibêjin ku ew hêvî dikin ku Jinma bibe dibistaneke taybet ji bo zarok û keçên ku di dilê wan de cihê muzîkê mezin e. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Li bajarokê Çel Axayê Bakur-Rojhilatê Sûriyê Zînê Ebas a behremend bi dengê xwe bala civaka xwe kişandiye. Ew xwendekara Peymangeha Bilinda Hunerê ye û gelek hêviyên wê hene, ji wan jî daxwaza wê ku bi awayekî akademîk hunerê pêş bixe. Jîro Mîtanî raportek amade kiriye. Keça bajarokê Çelaxa Zînê Ebas bi dengê xwe yê ciwan bala civaka xwe kişandiye. Zaroktiya xwe ve ji mozîkê hez dike û dema ku temenê wê 13 sal bûn, cihê xwe di koma Serhed ya Navenda Aram Dîkran li bajarokê Rimêlan girtiye û li wir fêrî mozîk û stranbêjiyê bûye. Jixwe Peymangeha Bilind ya Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê ve bûye. Yanî min navê xwe tê de secilandiye û ez tê de hatim yanî qebûlkirin jî. Di wir de jixwe demê wê sê sal in. Di wan her sê salan de bi awayekî dixwazim ku bi awayekî wilo akademîk em bêjin muzîk fêm bikim, dîroka muzîkê fêm bikim, huner çi ye. Sal hatin buhurî, hatin mîna gava, seremrên hêwirîn wê deme ne. Ji bilî ku Zînê beşdarî helkeftin û çalakiyên gelêrî bi taybet yên zarokan li deverê dibe, wê di çend berhemên hunerî yên berfireh û giring cihê xwe girtiye. Min cihê xwe di gelek projeya de jî girtiye. Yek jê Vîna Kurd, rêzefîlma Vîna Kurd ya ku li bajarê Dêrikê hatiye kişandin. Projeya Evdalê Zeynikê. Di heman demê de jî projeya Keziyên Sor û klîpa ku li vê dawiyê hat weşandin li ser dîroka jinê. Ez ji xewra bûm gulfiroşek dî. Zînê ne tenê dixwaze bibe hunermend, ji ber ku hêviyên ji temenên xwe meztir di dilê xwe de ava kirine û ji ber vê yekê wê xwe di Peymangeha Hunerî ya Bilind li bajarê Dêrikê tomar kiriye û li wir hatiye pejirandin da ku sê salan di beşê mozîkê de bi awayekî akademîk bixwîne. Nera xwe ji bo bixin di xizmeta welatê xwe de, ji bo gelê xwe, ji bo miletê xwe û yanî di heman demê de jî em dikarin mesela zarokan fêr bikin, nifşnê nû ku ji muzîkê fêm dikin em fêr bikin. Bi rastî jî yanî ez dixwazim bi vî tiştî difekirim û hêvîdar im ku di pêşerojê de ev tişt pêk jî were. Amed bi ser Dicle de giriya bi herdu çavan. Di piraniya malên Kurdan de amûrên muzîkê peyda dibin, bi taybet bizq û tembûr û ev yek jî hezkirina Kurdan ji hunerê re diyar dike. Lê piştî avakirina navendên hunerî li herêmên Rojava, êdî gelek ciwan mîna Zînê di warê stranbêjî û mozîkê de gavên berbiçav tavêjin. Hêviya Zînê jî ew e ku ev yek berdewam bibe û ew bi xwe jî bibe mamoste û nifşê nû perwerde bike. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkê Legê. Çemê çetelê çemekî bi genime xalo Wî de çemê çetelê çemekî bi genime xalo Eskerê Romê destê min xisîn kelepçe berê min dane rêka dûr ew ez nizanim ku ve diçime. Li bajarê Qamişloyê Arşîn Elî ya heşt salî li gel hevalên xwe li ser destê mamosteyê xwe Dilcan Hiso perwerdeya şanogeriyê dibin. Wan piştî çend mehan ji perwerdeyê şanoyek bi navê Xwendin pêşkêş kir. Malbatên zarokan û mamosteyên wan bi coş û hêviyeke mezin behreya zarokan şopand. Zana Omer bêhtir zanyarî hene. Bi piştgiriya bavê xwe Arşîn Elî ya heşt salî hewl dide di pêşerojê de bibe zêrektirîn şanoger. Bavê Arşîn Elî Esker dibêje, dema wî zêrekbûna keça xwe di lîstikvaniyê de dît, yekser berê wê da şanoya zarokan li Qamişloyê. Û wê ji xwe re ev rê girt rastî a şano, lê şano de yanî wê dixwestin min bibe şanoger. Me jî alîkarî dayê, me hêz dayê. Ev tiştê ku ji me dihat xwestin yanî. Li ser şanogeha Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê li Qamişloyê Arşîn û hevalên xwe perwerde û rahînana dawîn ya şanoya bi navê Xwendin dikin. Mamosteyê şanoya zarokan Dilcan Oso ji du salan û vir de ev zarok kom kirine. Mamosteyê zarokan Wan di hefteyê de du rojan fêrî şanoyê dike. Me wa civandin, hêdî hêdî me dest bi perwerdeyê xwe kirin, perwerdeyê pratîkî bêtirî xwe, perwerdeyê nezerî jî me didan di nav re, dikê nas bikin, zanibin bê nuqteyê şano ê dikê çi hene, şano çilo yî, sekina li ser tepa şano çawa yî. Piştî çend mehan ji prova şanogerên zarok bi amadebûna cemawer û malbatê zarokan şanoya bi navê Xwendin li ser dika navendê pêşkêş dikin. Bavê Arşîn bi coş li keça xwe temaşe dike û mamosteyê wê jî bi çavekî tije hêvî şagirtên xwe dişopîne. Ew di wê hêvî de ye ku ev zarok bibin lîstikvanên pêşerojê yên şanoyê li bajarê Qamişloyê. Niha di Rojavayê Kurdistanê de piraniya malbata jî dixwazin zarokê wan fêrî hunerê bibin. Di daliyê şêwekariyê de bi, di aliyê muzîkê de bi û di aliyê şano de bi jî. Ji bo wilo ew astengî min bi xwe min nedît. Yanî bilekis berovajî wê min dît ku malbat piştgirtiya zarokê xwe dike. Arşîn û hevalên wê bi ked û hezkirina malbat û mamosteyê xwe li ser dikê Zîrekbûna lîstikvaneya şanoyê ji bo cemaweran pêşkêş dikin. Ew hêvî dikin ku sînorê Qamişloyê derbas bikin û bibin şanogerên naskirî li ser asta cîhanê. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo. Komeleya Jinên Hunermend Kaset li bajarê Amedê berî çend rojan nîşandaneke cil û bergên kurdî li dar xist û tê de şanoger, Rojnamevan, mamoste û xwendekaran cil û bergên bêhtirî deh herêmên kurdî nîşan dan. Pemnêra me Xecîcan Farqîn li wir bû, ev dîmen ji me re şandin. Destpêkê de bajarê me yê qedîm pîroz cilên Amedê. Hevalên xwe rêwî dikin çepkên xwe ji bo hemû hevalên me çepkên xwe. Bêhtirî sed balonên bi form û rengên taybet beşdarî Festîvala Balona a Navnetewî ya salane bûn ku li wîlayeta New Mexico ya Başûrê Amerîkayê dest pê kir. Çalakiyê neh rojan bala bi sedhezaran kes kişand. Komeka balonên hewayê germ li asmanê biyabana devera Albuquerque ya wîlayeta New Mexico ya Başûrê Amerîka bilind bûn li destpêka 52yemîn Fîstevala Balonan ya Nêvneteweyî. Ez hez ji balonên hewayê yên germ dikim. Beriya niha em li Jackson ya wîlayeta Michigan bûn. Wan ji balonên hewayê yên germ hebûn û em siwar dibûn. Gelkî xweş bû. Ev fîstevala ewa bo dema neh rojan berdewam dibit, bi sedan hezaran temaşaker û firokevan li werzê payîza New Mexico li dema pirkirin û firandin û valakirina balonan li hev tên. Rêkeftineke balkêş e û em keyfxweş in. Tevî paşkeftina destpêkirina fîstevalê ji ber seqayê, lê digel fereşîna spêdehiya zû motorên agirê xazê keftine karî û bi sedan balonên rengîn berew asmanî ve bilind bûn û asman bi rengên ciwan xemilandin. Hevalek em han dan û em digel grûbekê hatin. Me berê niha nedîtiye baloneke hewaya germ bifire. Her wisa zarokên me li wilayetekî nêzîk dimînin û me seredana wan jî kir. Di fîstevala vê salê de 106 balon bi şêwazên cuda beşdar bûn. Bo nimûne balona Mazu ku bi şêweya xwedayê deryayê li gor keltûrê Taywaniyan tê de bû. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Bîner hêja li vir bernameya Heftreng ya vê heftê bi dawî dibe. Ta careke din silavê min Salih Demîcer û hevkarê min li kontrolê ji bo we her şad û bextewar bin.